Serkirdeyekî Kurd ragihand ku projeya Amerîkî ji bo belavkirina hêzên pêşmergeyên Roj û hêzên Ennûxbayiyên bi ser Teyarelxed li ser sînorê Tirkiye bi Kurdistana Sûriyê re hîn li dar e. Fuad Elîko, serkirdeya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ragihand ku projeyekî li ser Tirkiye û Herêma Kurdistanê ji bo belavkirina hêzên pêşmergeyên Roj û hêzên Ennûxba yê bi ser Ehmedê Cerba ve li ser sînorê Tirkiye li cihê çekdarên PYD hate pêşkêşkirin. Wekû rêgirî li gefên Tirkiye li ser Kurdistana Sûriyê lê PYD ew proje û plan red kir. Elîko balkişand ser wê yekê ku Ehmedê Cerba Serokê Teyarelxed seredana Tirkiye kir ji bo guftûgokirina projeyekî bi berpirsên Tirkî re û eşkere kir ku ev proje hîn li dar e lê PYD vê yekê red dike. Elîko diyar kir ku çekdarên PYD li ser vegera rejima Sûriyê û mîlîsên bi ser ve ji bo devera Kurdî li Kurdistana Sûriyê erê dikin lê bi tenê li dijî vegera pêşmergeyên Roj radiwestê. Elîko di dawiya axaftina xwe de serbas kir û got ku helwesta Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li dijî derbasbûna artêşa Tirkiye ji bo deverên Kurd li Kurdistana Sûriyê. Her wiha banga vekşandina çekdarên Partiya Karkerên Kurdistanê ji Kurdistana Sûriyê dike. Da ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û PYD bikare rêkeftinekî derbarê maf û pêşeroja gelê Kurd îmze bikin.